Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî diyar kir ku di bûyerên li bajarê Swêdayê hate jiyîn de du jê jin 46 durzî bi gulebaranên qestî hatine kuştin û yek jî hatiye belgekirin. Rêxistinê da zanîn ku bûyerên înfazkirinê di navbera 13 û 17 tîrmehê de li malan, dibistanan, nexweşxane, salonên şahiyan û deverên din pêk hatine. Rêxistinê eşkere kir ku du jê jin 44 mêr hatine înfazkirin. Her wiha rêxistinê eşkere kirin ku wan belge û dîmenên heyî lêkolîn kirine. Di wir de diyar dibe ku zilamên bi cilên leşgerî û ewlekariyên fermî sivîlan înfaz dikin. Di heman demê de nêrînên şahidên bûyerên hatine girtin, lêkolînên çekên hatine bikaranîn jî hatine kirin. Li gorî daneyên Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê, bi bûyerên tundiya li Swêdayê hatin jiyîn de zêdetirî 2000 kes mirine. Ji nava wan 789 sivîlên Durzî hatine înfazkirin. Navenda Çavdêriyê ev rewş weke înfaza komî ya bê daraz nirxandiye.